Bi navê Xwedayê mezin û dilovan her wiha bi navê rêxistinên Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya li parêzgeha Dihokê wekû vê roja pîroz roja ala Kurdistan ew ala bi hezarê şehîda di bin sêbera wê de derketî em jî wekû miletê Kurd xwedî alek in ev alahe alekî muqedes e îro ji me teva tê xwestin. Em bîranîna vê roja he, ev roja dîrokî, ev roja îro di nêv rojê miletê Kurd de rojekî dîrokî ye. Em bi ahengê xwe rabin û ji ber em vê roja he dîsa em pîroz bikin. Yanî ji ber ev ala he alekî ala kurdayetî ye, ala miletê Kurd e, ala berxwedanê ye, ala xizmeta kurdayetî ye. Ji ber ev ala he îro hemî miletê dinyayê xwedî ale ne û kar û dîfaê di ber alê xwe de dikin. Em wekû miletê Kurd ji me jî tê xwestin em dîfaê di ber ala Kurdistan de bikin û em ahinga rabin di vê roja pîroz. Yanî ala Kurdistan ne wekû niha hatiye destnîşankirin, ala Kurdistan sedê sala çêbiye, ala Kurdistan bi hezarê şehîda ketine şehîd kirin li ber sêbera ala Kurdistan de, li ber dîfaê di ber de bikin, li ber ev kerameta Kurda ye. Îro ev ala he rastî dema 1920 de, dema 1922 de, dema 1927 de her wekû koma ew ê kurdî çêbî, raperînê kurda çêbî ala Kurdistan daîmen hildane û bilind kirine û dîfa di ber ala Kurdistan de kirine û ala Kurdistan birine mihafilê duwelî wekû mutemerê selam yê nav astê umumî de. Gelek caran miletê Kurd her ev al dîfa di ber vê ala hede kiriye. Ala Kurdistan îro mesel piştî Komara Muhabat Pêşewa Qadî Muhemed çawa ala Kurdistan teslîmî bavê netewa Kurd Berzaniyê Nemir kiri, got ev emaneteke sto te de û lazim e dîfa di ber vê ala hede were kirin. Wextê em dest pê bikin ji destpêka şoreşên Şêx Ebdilselamê Berzanî û Şêx Ehmedê Berzanî û her wiha Komara Muhabad û her wiha bavê netewa Kurd Berzaniyê Nemir, Dîfa li ber vê alê de hatiye kirin. Her wiha dema Îhsan Nûrî Paşa de çi raperînê Kurda çêbî, dîfa li ber vê alahe de hat kirin. Ji ber îro ji me tê xwestin em jî wekû miletê Kurd, wekû miletê cîhanê tevê em dîfaê li ber vê alê de bikin heta em bihêlin ev alahe li ser koçka Umma Mutehîde ya navdewletî îro were hildan. Wekû çawa îro alê xelkê henin wekû Berzaniyê Nemir di 1976 de wextê ço amade bû, wextê ço Cimîya Umûmî ya Umma Mutehîde gotina xwe ji pêşiya dest gotina xwe bike got gelî milet, gelî amadebûyên berêz îro cihê esefê ye wextê ala Kurdistan nêva alê hede nexweyê ala 40 milyon însan Kurd e gelek ji we alê li ser koçka UN ya Umma Mutehîde hinek ji wan sedê hezara bî lê belê 40 milyon însan Kurd heta niha bê ale ye. Em wekû Partî Demokratî Kurdistanî Sûriye em soz û peymanê didin em ê di vê ala heyî muqedes ev ala em bigihên mafê xwe em jî wekû miletê dinyayê bigihên û em ê dîfaê di ber de bikin, em ê kar di ber de bikin, em ê xizmetê di ber de bikin heta rojek ji emrê me heye. Em vê roja heyî pîroz pîrozbahîkî germ Em li mercehê miletê Kurd cenabê Serok Mesûd Barzanî dikin, her wiha li malbatê şehîdê berz û bilind dikin, her wiha li pêşmergê qehreman dikin. Ji ber ev ro ev pîrozbahiya yanî vê li miletê Kurd teva dikin. Ji ber ev ala nîşana miletê Kurd, simbilê miletê Kurd teva ye. Ev ala ne ya parçekî ye, ne ya hizbekî ye, ev ala miletê Kurd e. Ew miletê Kurd, miletê Kurdperwer bi, bixwaze xizmeta doza Kurdî bike, lazim e hemî dîfaê di ber vê ala hede bike. Ji ber ev ale ew e nîşan dibe em çawa dîfaê di ber xaka welatê xwe de bikî, em çawa heqê xwe ji bihafizînî û ev ala he were rakirin li hemî ciha. Yanî mixabin heta niha jî belkî hinek partiyên Kurdî hen nav Kurdî ne, dijî vê ala he kar dikin. Nahêle ev ala he were rakirin û gelek nimûne hene wekû li Kurdistana Sûrî û çawa nehiştin xelkê me, miletê me gelek hatin girtin, gelek serê we hat şikênandin, gelek hat îşkencekirin ji ber roja alê. Ji ber bes em wekû Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya em soz û peyman didin em ê dîfaê di ber vê ala he de bikin heta nuqteke xwîn di laşê me de heye. Her bijî ala Kurdistan, her bijî Kurd û Kurdistan, her bijî rêbaza Berzanî û mirin ji nehezên û dijminên miletê Kurd û ala Kurdistan re. Mirin ji wa re ji ber ew wextê dijî ala Kurdistan in, dijî projeyê netewîn in, dijî mafê miletê Kurd in. Em carekî dî jê vê roja hey mubarek li miletê xwe teva pîroz dikin.